Guhdarên hêja goşeya moda. Û niha me herin cem hevkara me Buşra ka te îro moda çi ji me de amade kiriye. Bi rastî hevkara me Emel amade kiriye. Buşra hevkara me Emel di xeleka roja pêncşemê de gotibû werana porê çi sedemê ye û gotibû ez ê rê çareseriyê di xeleka vê de. Bêjim lazim îro wilo bê ne? Îro wilo ye bes em ê cardî sedema vegerînin. Sedemê weşana porê ya herî giring û dema însan tewettur pê re hebe pora wî diweşê. Û sedemê dua dema pîrek hebkê men'el hemil dixwin pora we diweşê. Û karanîna sebga jî gelekî porê diweşîn. Û sedemê herî giring yê porê diweşînê dema ku hedîd ji cismê însana kêm be por diweşe. Buşra me sedem nas kirin riyê çareseriyê çi ne? Belê Arya riyê çareseriyê hinek ziyût hene dema ew wa zeyta mo îstîmal dike pora mo qayim dibin. Arya weke zeyta zeytûna û zeyta cûzilhindê. Buşra ji bilî ve her du zeyta bi rastî ez jî zê mudaxilê bikim. Bi rastî zeytin hene gelkî baş in ji porê re mirov dikarê hemû wek hûn koçerî dibêjin têkil êk bikin. Yek jê wek zeyt li heyê, zeyt iklîl li cebel, zeyt hebet li berekê Hemû jî peyda dibin li dermanxaneyan. Li dermanxaneyan hemû peyda dibin. Mirov dikarê wa têkil êk bike û li pora xwe bide. Û tiştek dî jî heye Arya divê mirov berdewam be li ser vîtamînata. Vîtamîna A û B gelekî baş e. Çira dikare bêjê me vîtamîna A û B çi xwarina de heye? Vîtamîna A, B di hemdiyata de heye. Vîtamîna A, B di gelekî çerezata de heye. Belê ev çerezê em dixwin weke Weke serata, weke serata em dêjin. Fisteq û dendik. Belê Arya tiştek dî jî heye şe. Divê Rastî hilbijartina şe gelekî giring e. Dema şe diranî û hûr be porê diwerînî. Û Arya tiştekî herî giring heye miho eger bi kar bîne pora mo naweşe. Buşra xaleke gelekî giring jî heye ji ber em ji bîr nekin ji guhdarê xwe re bêjin aniha wê demsala zistanî bê. Bi rastî gelek hene ne ava kelandî bê pora xwe pê naşo. Belê ava kelandî gelekî ava germ porê diweşî gelkî û kenê jî çêdike. Belê kenê çêdike ji ber vê yekê pêwîst e tim por bi ava fatir were şiştin.